پلیسên Parêzgeha Duhokê du tawanên kuştina xêzanî ragihandin. Yayekê jinek hev radgel hevalekê xwe ku peywendiyeka sûzdariya nerawet navbera wan de hebû, hevjînê xwe dikujît û tawana duwê jî zalamek hevjîna xwe dibete bajêrê Mîsel û li wêrê teqîlêt ket û dikujît û bikujên her du tawanan jî hatîne desteserkirin. Ev kesê hatiye kuştin zalamekê 38 salî û akinciyê senterê bajêrê Duhokê Eltaxê ser hildan. Bû me guman çêbû ku hevjînawî pişikdar e divê kuştinê de ekser hevjîn hate destserkirin. Piştî ev hevjîn hatî destserkirin danpêdan bi tawana xwe kir ku bi hevkariya hevalekê xwe ku peywendiyeka sôzdariya neşerعî di navbera we de hebûye evê jinê peywendî wî hevalê kiriye ku li demjimêr çarî spêdê li wêrê amade bûye û pirêka dasekê ev zalame an ku hevjînê xwe kuştiye û ekser kelexewî biriye devera an ku biriye nêzîkî komalgeha xankê havêtiye wêrê û Bandek jî hatiye desteserkirin ku ji 4 kesan pêk têt û hevwelatî di ser da dibirin pêceta lêguhartina parê bilûkkirî li ser astê nêvdewletî gel parê durist nîva bihayê. gel çend welatiyan rêkefîne ku parê bilûkkirî yê serastê nêvdewletî firûştinê nîv qîmet an ku 10 deftera bidenê beramberî 5 deftera ew bi telefonê ev rêkefîne ku li cihekî nêzîkî senterê bajêrê Sêmêlê parey lêk guhorin belê piştî evan welatiyan qesta cê destşan kirî pirêkê ve wekû bîsekî bi danaya û plan dariştiye û ev her du kesên Preges Erepînayne derê û ku 5 defterên dolarî digel xwe birîne ev 5 defterên dolarî digel 700,000 dinarên Iraqî jî wergirtîne û birîne bu cihekî ne diyar ravîne. Evan 4 tûmetbara planên mezin danabûn û yani tezcîlên wan dengî jî hene mobaylê da ku wal ber bû 10 kesên dî vî şêweyî bişelînin û parên mezin jî werbigirin. Ya aşkera ye ku rêja tawanan Parêzgeha Duhokê di zêdebûnê de ye. Civaknasek jî dete diyarkirin herçend de egerên rastexwe diyar nînin lê hatina keltûrên biyanîbûnav civakî û xeletkarînana amrazên teknolojiya serdem motorên civakî hûkarên bilindbûna rêja tawanê ne. Daha keltûrê dît hatîne navme da çeprêka awara, çeprêka penabera, çeprêka mebxû ku xelkê me derdkevir gelek dinyayê bînin kesê dît bînin ev jî hemî rastî egerin ku tawanbar navme da derkevin yan çunku ev peywendiyet elektronî û ev sosyal medya û internet û ev ku em bêjîne cîhaniya bûye gundekê biçîk ev hemî welêtken ku tawan hebit eger rastî ihtimala gelek bint belê egerê rastexwe gelek medkê min yan hêşta em neşeyne derbêxin. Derkeftina tawanên nî û bilindbûna rêja tawanê belgeyê li ser hebûna hindek derzên metirsîdar nav civakî da. Erkesermilên navendên zanistî û akademî û dezgehên hikûmî jî ew e berbestan durust ket da ku hejiyanên mezin rî nedin. Ahmed Birîfkanî, Kanala Osmaniye Peyam, Duhok.